Di serî de em jî berxwedaniya Rêber Apo ya 26 sala bi taybet jî ev banga Rêber Apo, peyama Rêber Apo ya herî dawî bi dil û can ji Şingalê heya Îmraliyê silav dikin. Wekî heval jî dizanin doh bi peyamekî pir xurt bi agahiyekî em hemû jî pê me coş girt, heyecan girt û hêz girt me ji Rêber Apo girt. Heval jî dizanin ev 26 sal bû bê navber tecrîd li ser rêberê me giran bû. Û herî dawî jî nêzî 4 salan nehiştin ku bi tu awayî agahî ji Rêber Apo were girtin. Lê bi berxwedaniya gel, bi berxwedaniya jin, di pêşengtiya jin û ciwanan de li tevahiya Kurdistanê, li tevahiya Rojhilata Navîn û Şingal jî di nav de berxwedaniyekî bê hempa ji bo ku azadiya fizîk ya Rêber Apo, ji bo ku agahî ji Rêber Apo bê girtin, berxwedaniyekî bê hempa hat meşandin. Di encama wê berxwedaniyê jî de ew bû sedem ku gav dewleta Tirk û hevkarên wê yê ku komplo li ser Rêber Apo çêkirîn, gav baş de bavêjin û hevdîtin bi Rêber Apo re werin kirin. Wekî hûn jî dizanin ew peyama Rêber Apo ji bona me hemiçka jî cihê moral, kêfxweşî û heyecanê ye. Rêber Apo ev 50 sal e dixwaze ku pirsgirêka Kurd û Tirkan bi bi rêya diyalogê di aliyê siyasî de were çareserkirin. Ne tenê li vê em bêjin ev peyama herî dawî Rêber Apo dayî. Ev 50 sal e Rêber Apo ji bo vê tekoşîn dike, ji bo vê li ber xwe dide. Ji bo ku bi ne ku bi rêya şer were çareserkirin. Rêber Apo jî dixwaze bi rêya diyalogê, bi rêya siyasî ev pirsgirêk were çareserkirin û statûya Kurd jî were qebûlkirin. Ji bona wê jî em jî weke civaka Êzdî, weke miletê Êzdî ev wan nêzî 11 salan em jî li ser fikrê Rêber Apo, li ser felsefeya Rêber Apo, li ser netewa demokratîk xwe bi rêxistin dikin. Û di Şingal de sazî û dezgehên me hatine avakirin. Bi saya fikrê Rêber Apo, bi saya îdeolojî û felsefeya Rêber Apo em bûne xwedî îrade wekî civaka Êzdî û di Şingal de hem hêzên me yên parastinê hatin avakirin, hem sazî û dezgehên me hatin avakirin. Di dîrokê de heta niha ji aliyê Osmaniyan ve weke civaka Êzdî em jî têne qetilkirin û êrîş li ser me hene. Rast e, her tim Rêber Apo xwestiye bi rêya diyalogê bi aştiyane ev pirsgirêk were çareserkirin. Lê di heman demê de dewleta Tirk û hevkarên wê yê ku komplo li ser Rêber Apo çêkirîn bi êrîşên xwe bersiv dane. Bey ku ev pirsgirêk bê çareserkirin heman demê de her tim qetilbûn, her tim êrîş hatiye bersivdayîn. Wekî hûn jî dizanin dewleta Tirk pir pêşengên me yên qehreman, pir hevalên me yên ku pêşengtî ji civakê re kirîn, pêşengtî ji gelê xwe re kirîn, hem li Şingal de û hem jî li tevahiya Kurdistanê de yê wekî heval Sakîne Cansiz, yê wekî Şehîd Zerdeşt û bi sedan jî rêhevalên me yên wekî wan ji aliyê dewleta Tirk a hovane ve hatine qetilkirin û hatine şehîdxistin. Ji bona wê jî em dibêjin weke civaka Êzidî em bi peyama Rêber Apo re ne. Rêber Apo çi bêje em jî weke civaka Êzidî, weke gelê Êzidî em bi vê re ne. Ji ber wê jî em vê dibêjin em jî weke gelê Êzidî bi taybet jî di pêşengtiya ciwanan û jin de ji ber ku Rêber Apo herî zêde rêxistin weke rêxistina me weke vê em bêjin rêxistinbûyîna tevahiya Kurdistanê de wekî PKK ev erk ev berpirsiyarî daye ser milê jin û ciwanan. Em jî weke ciwanên Êzdî vê dibêjin peyama ku Rêber Apo dayî em ê ji bona wê pêşengtî bikin û em ê hewl bidin ku pêşengtiyekî rast bikin. Ji ber wê jî em dibêjin em ketine merheleyekî nû de bi peyama Rêber Apo re. Bi banga Rêber Apo re pêwîst e em berxwedaniya xwe û tekoşîna xwe hîn xurttir bikin û em gavên hîn xurttir bavêjin. Em peyama Rêber Apo şaş fehm nekin. Em peyama Rêber Apo rast fehm bikin û li gorî peyama Rêber Apo rêxistinbûyîna xwe xurt bikin û gavên hîn xurttir bavêjin. Ji bona wê jî pêwîst e heta azadiya fizîkî ya Rêber Apo em berxwedaniya xwe berdewam bikin. Em nebêjin tenê me agahî ji Rêber Apo girtiye, tenê peyam ji aliyê Rêber Apo ve hatiye dayîn, em hinekî lawaz bibin. Pêwîst e em gavên hîn xurtir bavêjin û heta azadiya fizîkî ya Rêber Apo em tu carî rûnenihin û em li ser piya bin. Em dîsa jî dibêjin çawa me peyamekî bi vî rengî ji Rêber Apo girtiye, Wê a sala 2025 an bibe sala azadiya fizîkî ya Rêber Apo û ev jî wê bi berxwedan û tekoşîna me bê. Em ê bersivekî xurt bidine vê banga Rêber Apo bi tekoşîn û berxwedaniya xwe û em dîsa jî dibêjin wê mutleqen ev sal bibe sala azadiya fizîkî ya Rêber Apo û dîsa jî em dibêjin em bi peyama Rêber Apo re ne. Bijî bijî Rêber Apo! Bijî bijî netewa demokratîk, bijî bijî hemû gelên bindest. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Hevalê Fawaz Were ba cihê sahnê hevalê Fawaz. Sed xwezka min karîba heyva çerde kirîba min ê ser nivîsîba heşta dikêm hevîba Sed xwezka min karîba heyva çerde kirîba min ê ser nivîsîba heşta dikêm hevîba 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 xwezka carek nidîba bila xanî wêran ba bê pencere û derî ba Hevîba hevîba xwezka carek nidîba bila xanî wêran ba.